Karsazên kirîn ofrotana xaniya karsazek gelek serkeftî Trump di salên heştê û nodan da bi vî rengî de hat naskirin. Li gor raporta New York Timesê Trump di navbera 1985 û 1994 de 1.2 milyar dolar zirar kiriye. Ev zirara bûye sedem ki Trump nêzîka 80 sala bacên federalî nedaye. Trump di dîroka Amerîkayê da serokê yekeme ku eşkerekirina belgeyên bajdana xwe red dike. Dibe got belgeyên bajdana wî destnîşan bide got ew ne qasî dewlemend e wekû got digot. Got dewlemendî di kampêna wî de gottara wî ya serekî bû. Partiya Demokrat demekî dirêje daxwaza eşkerekirina belgeyên bajdana Trump dike ku bibînin gelo bo berjewendiyê têkiliyên wî bi karsazên biyanî heye an jî di bacên wî da hîle hene an ku ji reforma bacaya 2017 feyda girtiye. Ew dixwazin her tiştekî min berê kiriye bizanin. Niha Müller bacên min yên bi 35 milyon dolaran û belgeyên diravên min kontrol kirin. Tiştê tenê pêdivî ev e biliherin û li qayda binerin. Lêxweya dike ku piştî Demokrat Wezîrê Dadê William Barr bo neparvekirina tevahiya raporta Müller ya nereşkirî ya di derbarê maytekirina Rûsanya hilbijartinên 2016 suçdar kirine pevçûnek nû dest pê dike. Em niha de krîzekê destûrî ne. Xesra Spî tevî daxwaznameyên dadiyên civata nûneran û ihtimala pevçûnên di navbera du saziyên dewletê destûra xwe ya serweriyê bi kar anî û nehiş tevahiya raporta Müller ya nereşkirî were parvekirin. Bawerî bi hikûmetê kêmtir dibe. Gel dibîne ku hikûmet ji bo pirsên bingehîn xebatê nake, tenê ew ji bo xwe re şer dike. Dibe ku ev bû berjewendiyên serokatiyê yên ku dixwazin xwe bidin xweya kirin, derfetê derdxîne hûlê. Redkirina Trump ya daxwazên kanûniyên civata nûneran bangên bo daxistina serokatiya Trump xurtir dike. Seroka civata nûneran Nancy Pelosi, Trump bi armanca pişvaniya alîkarên xwe biparêze, bi azirandina demokratan suçtar kir.